Gotûbêjekê digel berêz Mueyed Teyib, nivîskar û helbestvan li Duhokê dikim. Cenabê Mamosta Mueyedî tu bi xêr hatî. Spas bo amadebûna te. Destpêkê behsa vê heyecanê û xweşiya xelkê Bakurê Kurdistanê bikin ji bo amadebûna cenabê Serok Barzanî di dîdareka zanistiya xwe ya giring de. Destpêkê hing vê giringiyê çawa dibînin? Çûna Serok Barzanî di vê tewqîtê de ji bo Cezîra Bota û beşdarîkirin di dîdareka zanistiya xwe ya giring de hing vê yekê çawa dibînin? Belê gelek spas. Rastî berî nike jî wextê eger eger bîra bîneran bêtin carekê Serok Barzanî wextê çûye Sûriya û Hafiz Esed dîtî me dît ku çawa xelkê Kurdistana Sûriya hemî pêşwaziyeka çend mezin kir. Her wisa her nike jî Kurdistana Bakur li Kurdistana Tirkiya demê Serok Barzanî çitewêrê tiştekî, peyamekî digehînitin ku ew jî hem çawa Kurdê bêjin Rojava hest kir ku xudanê wan hatiye hatiye dewleta Sûriya, wisa ev rike hemî xelkê Kurdistana Bakur jî hest kir ku serkirdeyekî mezin ê Kurd hatiye seredana wan a. Eve eve bi rastî vê peyamê digehînit ku Kurd êdî li her parçeyeka Kurdistanê bitin, hemî dîsa xwe êk netewe dizanin, hest û sozê twa êk in û her hemî jî min ez gelek cara çime Kurdistana Bakur, hemî gava evê me dîtî dîtina Serok Barzanî û pêgehê bêjîn Barzaniyê Nemir, Barzaniyê Mezin pêgehekî gelek bilind li dev wana heye û hemî gava ber Xwedayê ku ew xwedanên Kurdistanê ne, ew xwedanên Kurdîniyê ne û Kurdayetî ji wa dest pê kiriye. Ev heste li dev hemî xelkê her çar parçeyê Kurdistanê jî heye, hindî mijîn nahez û dijmina jî hewl daye ku vî wêneyê bilind bijîn bişkênin dilê xelkê me de lê neşiyayne pêgehê Barzaniyê Nemir, pêgehê cenabê Serok Barzanî pêgehekî gelek bilind e li dev her kurdekî li her parçeyeka Kurdistanê û li derveyî Kurdistanê jî. Baş e kak Mayet ev ro roj roja aştiyê ye, roj roja birayetiyê ye. Ev dîmenê mêjûyê Serok Barzanî, beşdarîkirina cenabê wî di dîdareka hosaya giring de. Her wiha kombûn û keyfxweşî digel xelkê xwe yê Bakurê Kurdistanê. Yanî ev dîmene çendê giring e yan dibîte çi palnerek ji bo wê aştiyê ku niha li Rojhilata Navarast taybet di nava Kurdan de dest pê kiriye. Dibîte çi palnerek ji bo vê çendê ku êdî kuştin û xwînriştin nemînîtin birayetî dest pê biketin. Belê bi rastî ew bi xwe her careka bêjîn hewlên aştiyê hatîne dan ku aştî li Tirkiya, li Kurdistana Bakur aştî pêk bêtin. Berî her kesekî dewleta Tirkiya bi xwe jî dizanitin bêyî pîrozkirina Serok Barzanî dê ew proseya kêm bitin. Ji ber wê jî hemî gava berî nike jî wextê prosa aştiyê dest pê kirî, êk ji wan kesên ku muxatabê vê prosê bûye Serok Barzanî bûye. Ji ber ku dewleta Tirkiya bi xwe jî dizanitin pêgehê Barzanî li nav xelkê Kurdistana Bakur çend pêgehekî bilind e. Ji bo wê jî ne tenê ew li bêjin li Kurdistana Rojava jî li her cihekê dî eger eger dewletê û her wisa bêjin saziyên navneteweyî viyan pirsekê derbareyî Kurdistanê bikin, derbareyî netewa Kurd bikin, hemî dizanin ku bêyî rolê partî, bêyî rolê cenabê Serok Barzanî ew prose dê ya leng bitin. Ji bo vê jî bijîn çona cenabê Serok Barzanî ez zanim Cizîrî çend çendê bilind e li dev Serok Barzanî. Ez zanim çendê sersam e pê û ez zanim jî biborin çendê şareza ye di Cizîrî de. Ji xwe Serok Barzanî perwerdeyê perwerdeyê Barzaniyê Nemir e. Barzaniyê Nemir wek raberekê netewî, neteweyî dizanî ku raberê neteweyekê tiviya şanaziyê bi kultur û ziman û edebiyata xwe biket. Em zanîn Serok Barzaniyê Nemir çend bi giringî û çend bilindahî ber xwe da klasîkên me ber xwe da, hunermendên me ber xwe da, şairên me. Ew viyan, ew viyan veguhastiye bo bo cenabê Serok Barzanî jî û tenanet li vêrê jî bo bo Kak Îdrîsê hemîşe zîndî jî. Evana ez zanim Serok Barzanî bi dehan Beytêt şi'rê ji ber in. Vca ji Cizîrî bigirî, ji Xanî bigirî, ji Nalî, Wefayî gelek jera tu rîniştinên wa dîdarên ku ez li wêrê bûyme. Wextê Serwî Barzanî tu axivît herdem beyteka beytek yan du beytên vî şairê kurd yan şairên diyê kurd yanî vî ew xandevayekê gelekê Gelekî cidî ye, bi taybetî jî bo klasîkên kurd û Cizîrî bi xwe mertebeyeka gele bilind da her wek cenabî wî behs kirî ku li tekiya Barzan hemî gava helbestên Cizîrî wek şe'r û medîhat hatine xwendin. Baş e. Kak Maye te jî amaje pê kir, Serok Barzanî di gotara xwe de got ku di tekiya Barzan de Hemîşe girîngî bi beyt û helbestên Melayê Cizîrî hatiye dan û Serok Barzanî yek ji wan kesan e ku aşiqê helbest û beytên Cezîrê yan bijin Melayê Cezîrê Botan e. Çûna Serok Barzanî ji bo Cizîra Bota beşdarîkirin di vê dîdarê de û di heman dem de li Bakurê Kurdistanê li Tirkiyeyê proseya aştiyê û birayetiyê serheldaye. Mebesta cenabê Serokê ev e bûye ku her du amanca bi pêkîtin. Yek, girîngîdana nifşê nû bîtin ji bo kelepiyawên Kurd yên weke Melayê Cizîrî û Ehmedê Xanî û Feqê Teyran û sedanên din. Ji aliyekê din peyameka dîke bît bo vê çendê ke îtir piştevaniya xwe careka dike bo proseya aştî û birayetiyê derbibirîtin. Îtir ew sinûr nemînin, ew sinûrên ku beriya niha berbest bûn li hember biratiya Kurdan û Tirkan, Kurdan û Kurdan da. Belê bêguman ew çûna Serok Barzanî bo Cizîrê û bo beşdarîkirinê di vê semposyûma Melayê Cizîrî de ew bi xwe peyameke dibêjte neslên nû, dibêjte me, dibêjte gencên me evroke Ku me edebiyateka gelek dewlemend heye, me sîmbolên gelek mezin hene wek Cizîrî, diviya em lê vegerîn. Em zanîn ku piştî li Tirkiya elfabêya erebî bûye elfabêya latînî, ji bilî mela û feqiya gelek zehmet bû ku xelk Cizîrî nas biketin û edebiyata klasîk Yanî dabiranek çêbû. Bez vê dimahiyê bêguman hemî Cizîrî û şakarên Cizîrî û Xanî û klasîkên Kurd hemî hatine veguhastin bo elfabêya latînî êdî bêjîn neslên nû jî edebiyata xwe ya klasîkî şarezad bin. Lê çona Serok Barzanî bo wêrê û beşdarî beşdarîkirina wî di vê sempozyûmê de Paşînê ew peyva wî xandî. Ew bi xwe tiştekê nîye em em şinêje dizanîn ku Seroy Barzanî çendê şareza ye Cizîrî de. Bîra min têtin li Duhokê Festîvala Cizîrî hate girêdan. Gelek lêkolîn hatine pêşkêşkirin. Êk ji wan lêkolîna Seroy Barzanî bi xwe bûye. Bi rastî jî yek ji baştirîn Bêjîn peyvên yan ew vekolînên ku li ser Cizîrî hatîne kirin li hola Mihemed Arif Cizîrî ku li wêrê bû festîval ez bi xwe li wêrê amade bûm bi şehedeya hemiya ku êk ji tê tê de diyar dibû ji gelek akadîmî û lêkolerên edebiyata klasîkî şarazatir hate berçav. Gelek hîrî çi bo nav tesewufa Cizîrî, çi bo nav zimanê Cizîrî. Her wisa xwendina wî bo bo helbestê ne ya bi sanahî ye, mirov dema Xanî û Cizîrî dixîne ji ber ku kurdî ew kurdiya berî 500 sala ye. Êdî xwendina wê hemî kesek dirust naxînit. Serok Barzanî wextê dixwendin gelek dirust dixwend helbestên Cizîrî. Ca bi çûna wî bo wêrê gelek peyamê tên ya mes pirsa aştiyê jî Bê guman her Barzaniyê mezin jî û cenabê Serwî Barzanî û netewa Kurd hemî hemî digel aştiyê ne bi rastî aştiyeke adil, aştiyek ku bêjîn serweriya Kurda pê tê de bête parastin. Kak Mayet, eger te dîqeta xwe dabî tê yanî berpirsên Tirkiye ewên di vê dîdarê de amade bûn Gelek bi ciwanî wesfa Serok Barzanî dikin. Gelek bi germî pêşwaziyê ji Serok Barzanî dikin. Yanî nûnerê AK Partiyê li Parlemana Tirkiyeyê ku yek ji parlamentarên AK Partiyê dibêjîtin tu mamê me yî, tu xalê me yî, tu ronahiya çavê me yî, ji zarokatiyê ji ber hebûna te em mezin bûyne. Nûnerê Elî Yerlîkaya Wezîrê Navxwe yê Tirkiyeyê bi Kurdî bi xêrhatina Serok Barzanî diketin. Herwiha Parêzgarê Şirnexê bi heman awayî dibêjîtin nabîtin ew asteng û ew berbestî bimînin ewên ku birayetiya Kurdan û Tirkan jêk diketin. Yanî ev pêşwaziya germa berpirsên Tirkiyeyê ji Serok Barzanî çi peyamekê digeyînîtin? Em ev xwe em zanîn û bi rastî dewleta Tirkiye jî dizanit û bijîn dewletên dî jî yê ku Kurdistan nav de heye. Min li destpêkê jî gotibû bi rastî wextê dibite behs û bite ku çawa pirsa Kurd bête çareserkirin êdî li her parçeyeke Kurdistanê bitin Ew dewlet berî berî her kesekî dizanin ku bêyî pîrozkirin û bêyî beşdarbûna Serok Barzanî ew prose dê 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 ya kêm bitin û dê ya leng bitin. Êdî Serok Barzanî hemî gava digel aştiyê bûye, digel aştiyê ji ber ku em bi rastî jî me kesê hindî Kurda bêjîn wêranbûn û û metirsiya şerî nizanin. Ew ê ku şer dîtiye dizanitin, ew ê ku şer dîtiye ji her kesekî pitir dostê aştiyê ye, ji her kesekî pitir daxwazkerê aştiyê ye û ev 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 rastiye jî ya ya diyar e li ber hemiya. Lê ew ew hatina wekî min gotî bi rastî bo xelkê wêrê. Şivê dî ez digel hin di hevala nivîskar min têkeliya digel wana heyî. Dibêjit em nizanîn heger eger Cizîrê piçekê mastir ba û ev hole mastir ba tu zanî digotî bi sedan hezara bajêrên dî jî yê di Kurdistanê Kurdistana Bakur dayên qesta wêrê ken. Ev ê ku tiştekî ji Cizîrî jî nezanitin, ev ê ku qet navê Cizîrî jî nebihîstiye, ji xwe gelek kurd hene wisa dibêjit ev e dahên ji ber Barzanî. Yanî ev roke rojeka dîrokî ye bo bajêrê Cizîrê. We rojeka dîrokî ye bo Serok Barzanî jî rojeka dîrokî ye ku ev roke diçite ser mezarê Cizîrî, diçite ser mezarê Memozîna. Eve eve xewneka Serok Barzanî jî bû ku ev roke dihête bi cih înan. Heke em tiştekê dî jî bes têbîniyeka dî behs bikim. Ev roke ku pêgehê Cizîrî çendê mezin e û Serok Barzanî çend şanaziyê edîb û nivîser û kulturê kurdî diketin. Em zanîn ev roke Kurdistan û Iraq di rewşeka gele hestiyar de ye û me em hemî dizanîn bêjîn cedwelê wî yê karî yê dagirtiye. Ser hindê re bêjîn ev roke her tiştekî têlit û çit ku huzûra wî li Sîmposyoma Cizîrî hebit, ev bi xwe ramaneka gelek bilind Baş e kak Mayed, cenabê Serokî di wesfa Melayê Cizîrî de dibêjîtin, Melayê Cizîrî stêreka geş e çica ave nabîtin, helbestê tu wî çica kevin nabin. Dema tu helbestê tu wî dixwînî wesa zanî ku nihayet hatîne nivîsin yan nihayet hatîne gotin. Û cenabê serokî çend qesîdeyekan, çend beytekan ji beytên Melayê Cizîrî dixwînîtin her di gotara xwe de. Axivina te çi ye li ser wan beytên ku cenabê serokî xwîndin yên Melayê Cizîrî û serederiya te di gel helbestên yan bijin beytên Mela Cizîrî çi ne egel dûmayîkê te ji ber bin yekê ji me re bêjî. Bes bi dengê xwe, bi awaza xwe. Tu zanî eva cenabê serok cenabê serokî gotî Cizîrî stêreka geş e li esmanê edebiyata Kurdistanê. Ev e ne hema gotineke bêjîn tenê ji bo pesnê gotiye. Tu zanî eger em bihên daner û daner û pêşrewê, pêşengê edebiyata me ya kurdî Cizîrî ye. Cizîrî berî 500 sala dîwan hebûye. Yanî rast e digel wî û berî wî çêdibit şairekî li vêrê, helbestekî li vêrê an wêre hay gehişt bite me. Bes Cizîrî dîwaneka hey. Û heke em bêyîn 6000 ziman evirokel seranserî cîhanê hene. Heke tu bêyî kîşkiş çend dişiwa zimana berî 500 sala şairekê wekî Cizîrî hebûye, ez bawer nakim ji 30 heta 40 zimanên dî ser hindê re ku Kurda dewleta xwe ya neteweyî nebûye, şerê zimanê Kurdî hatiye kirin. Cizîrî wextê em bêjîn berî 500 sala bêjîn dîwaneka kamil heye, ev ev xwe wê diyeyînit ku Cizîrî çendê mezin e. Cizîrî ne bes li nav Kurda, a ev rûket wan di wê sempozyûmê de jinek ji Endonîsya hatibû li ser felsefa Cizîrî diaxift. Ez zanim li Elmanya rojhelatnas wan a eke tu bêy li Ewropa bi rastî jî helbestvanên Kurd kesin dî Cizîrî yê navdar nîne. Ji ber ku wî wî rêbazeka taybet di tesewufê de hebû. Ewî îzafeyekî di tesewufê de hebû. Ji bilî ku şi'reka gelek bilind dîtiye. Mixabin Cizîrî heta nike mafê wî, Kurda mafê wî nedaye ku ji ber gelek cara tênagihin yan di zimanê wî de yan xemsarî bûye. Lê hebûna Serok Barzanî ew bêjîn balkêşiya Kurda di careka dî vegerîn te ser Cizîriyê mezin û Cizîrî ew şair bitiye ku em hemî nas bikeyn, em hemî bihayê wî bizanîn û em hemî pîrozî sehkeynê. Te çi helbestê Cizîrî ji ber nîne kek Mayed? Min ê ji ber heyn bes nike li bîra min nîne bi rastî. Cenabê serokî helbesta wî xwend heke berî nike netirsim ez bixînim Cizîrî xwendina helbestê wî piçekê hestiyar e min nevêtin şaşiyekê tê de bike. Tamam dest xweş kekê Mayed serkeftî bî. Birêz Mayed Teyîb nivîskar û helbestvan li Duhokê li stûdyên me mêvan bûy. Spas serbişt.